Li kurahiya çavên min binêre çavreş, kurahiya çavên min. Çavên min wek ciyayê cûdî kûr e, dilê min wek cemê zapê dijwar e. Hestên min yek bi yek, wek wezayê bêdeng û hestiyar e. Ax çavreş, ax. Baş binêre li dilê min û kurahiya çavên min. Min ronahiyek dît li çavên te de û ew ronahiyek ku rêya min rewnak dike çavreş. Rewnak dike bi dilê te, bi dilê te hestiyar û rewnak. Îş hestê penaber in, dimeşin û diçin warê tenêtiyê. Hêvî xwe sor xemilandiye, dibin ezmanê vala û dibin rûreşa şerî de. Yek bi yek tên afirandin çavreş, yek bi yek tên afirandin. Hêvî û hêvîdariya sibehê de.